Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu wesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Cemayûzil Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî salatu wesselam ku 27 meha Çileya ji sala 2020 roja Yekşemê na na roja Duşembê li gundê Xelîla li camiyê piştî mêja Eşayê em vê dersa he dixwînin ji kîtaba Riyadus Salihîn ku tev hedîsê Pêxember in aleyhî selatu weselam bi Mala Muslim ê Mala Me'zo û Mala Îbrahîm ê Mala Me'zo re. Ev dersa me ya îro di derheqê îstixfara de ye. Îstixfar. Îstixfar çi ye? Ku em îstixfara xwe bênin. Em bêjin estagfirullah. Mane estagfirullah çi ye? Ez daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah dikim. Estagfirullahel azîm. Ez efwa gunehê xwe ji Xwedayê mezin daxwaz dikim. Yanî ez dixwazim ku Xwedê Teala ez ji Xwedê dixwazim ku Xweda gunehê min efû bike. Maneya wê ev e, Estagfirullah. Ez efwa gunehê xwe ji Allah dixwazim. El-Azîm wî Xwedayê mezin. Ha êdî di derheqê îstixfarê de, di derheqê ku em daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah bikin di derheqê wê de Rabbê alemê di Quranê de çi gotiya? Pêxember aleyhî selatû weselam di derheqê îstixfarê de çi hedîs gotina? Em ê çend ayeta û çend hedîsa em ê bi bîr bênin. Rabbê alemê di sûreyê Muhammed ayeta nozdeha de wiha ferman dike, Bismillahirrahmanirrahim, Westagfir li zenbike we lilmu'minîne welmu'mînat. Ya Muhammed! Ji boî gunhê xwe daxwaziya efwê bike, we lilmu'minîne welmu'mînat û ji boî zilamê bawermend û pîrekê bawermend jî daxwaziya efwê bike. Zina Xwedê Teala ji pêxember re dibêje daxwaziya efwê bike. Ji gunhê xwe re jî û ji zilamê bawermend û pîrekê bawermend re jî daxwaziya efwê bike. Yanî tu bi xwe bêje be ya Rabbî zilam û pîrekê bawermend gunhê wan efw bike. Yanî çima li vê dirê Xwedê Teala gotiye ji gunhê xwe re daxwaziya efwê bike û digel ku pêxember bê guneh in jî. Vêga Şertekî ji şertê pêxember a ku masûm in, ismet ji wan re heye. Yanî pêxember masûm in, ti pêxemberan guneh nekirine. Yanî gunehê pêxemberan aleyhîsselatu wesselam digel ku tune ne jî, digel ku pêxember guneha nakin jî a masûm in jî, dîsa Xwedê Teala gotiya ji bo gunehê xwe daxwaziya efwê bike, ev jî ji me re dibe weka ku mînakekê dersekê em ji xwe re îbret jê bisênin, piştî ku ew pêxemberê masûm ku Xwedê Teala wî masûm kiriye, bêguneh kiriye ku guneha nake, guneh nekirina, Xwedê Teala jê re dibe daxwaziya efwê bike, ka îdî ê weke ma, ji xwe îdî ku em gunehkar in, Divê ku hay hay îdî em daxwaziya efwa gunehê xwe ji Xwedê Teala bikin. Di ayeteke din ê de dibêje, Westagfirullah. Da sûretê Nîsa ayeta 106, Westagfirullah. Daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah bike, Innallaha kana gafûran rehîma. Muheqeq Xwedê Teala zehf dixefirênê û zehf ehlê rehmê ya rehmê dike. Yanî Xwedê Teala li vê derê dibêje, Bi me dê fêm kirin, wexta ku we guneh kir, di pey wî gunehî re daxwaziya efwê bikin. Bêje be ya Rabbî gunehê me efw bike. Ya Rabbî me li buara te me guneh kir, me bêemriya te kir, tu gunehê me efw bike. Em efwa xwe ji Xwedê bixwazin. Weke ku em carna li buara hevdu em li buara hevdu xetana dikin, em diçin uzrê xwe ji hev dixwazin. Em lêborîna xwe je dixwazin. Em dibê ka min efû bike. Ez lêborînê ji te dixwazim, min efû bike, min bibexşêne. Hevalê Miho jî îdî keyfa wî tê efû dike. Ji xwe tê got bê ma na wela ez lêborîna xwe naxwazim, ez uzrê xwe jê naxwazim, ma min çi kiriya? Wazê wilo kim jî ev hevalê me yê got wara wî me xeta kiriye wê yekcar aciz bê. Lê çiqas jî te xeta kir wara wî kiribê wexta ku tu herê xwe pê bidê efûkirin û tu lêborîna xwe jê bixwazê û tu uzrê xwe jê bixwazê wê merhemet înşallah berwerê wê efû bikê. Hayrê Xwedê Teala jî eynî wilo ya dibê ey ebdê min wexta ku we guneh kir Zanibin ku we xetakek kiriya, zanibin ku we li hember min we bêemriya min kiriya, efa xwe bixwazin, li ez ê we efû bikim. Lewra Xwedê Teala yê Xefûr û Rehîm e. Di ayeteke din de sûretê Nasr, Îza ca nasrullahi wel fetih, Rebbê alemê dibê Fesebbih bihemdî rabbîke. Tesbîhê Rebbê xwe bida digel hemdê wî. Yanî bêje bê Subhanallahî welhemdulillahî. Rebbê xwe tesbîh bika û Rebbê xwe hemdê wî bika. Mane tesbîh çi ne ku em bê Subhanallah? Yanî Xuda î paqija î paka ji çiqa eyb û kêmayî û noqsaniyê ku kafir nisbetê Xwedê Teala dikin. Yanî wan eyb û kêmayiyê ku kafir Ji Xwedê re dibêjin, Xwedê Teala îjwaqa kêmayî û eyb û noqsaniya î paqij û pak e û dûr e. Yanî bêje bê Subhanallahî we bihemdihî westagfiruhu û daxwaziya gunehê xwe ji Xwedê bike, innehu kane tewwaba. Muheqeq Xwedê Teala zaf tewba qebûl dike. Ayeteke din sûretê Alî Îmran ayeta 15 heta ayeta 17 Rabbê alemê wiha dibêje. Dibê lillezîne teqew inda rabbihim ji wan kesê ku teqwayiyê dikin re yanî kesê ku yî teqwa bê teqwayî çi ya? Ku fermanê Xwedê em pêk bênin û heramiyê Xwedê em xwe jê dûr bikin. Teqwayî ev a. Ji xwe îro jî xwe teala kire nesîb me li ser teqwayiyê me vîdokek me wilo vîdokek kin me çê kir bê çawa wextê ku em ser qeşayê re diçin wilo hêdî hêdî em ser qeşayê re diçin û em darekî kopalekî didine ber xwe weke kala weke pîra em hêdî hêdî birê ve diçin em xwe Muhafaza dikin guhdarê xwe na ji bo ku em neşemitin dereke me neşikê. Lê wextê ku em ne guhdarê xwe bin û em darekî tiştekî nedine ber xwe yan jî şekaleke şemîtonkî li ser wê qeşaya şemîtonkî em bikine piyê xwe de û em ne guhdar bin em bilezênin em ê bişemitin em ê bikevin. Lê wexta ku em baldar bin û em guhdarê xwe bin hêdî hêdî qevzik newlo biçûçik biçûçik em bavêjin û kopalekî darekî bidine ber xwe, ava hingî em xwe muhafaza dikin. Ji ketinê, ji şikestina devereke xwe em xwe muhafaza dikin. Ha êdî teqwayî jî çi ya? Ew e ku em xwe muhafaza bikin. Ji bêemriya Xwedê em li hember Xuda ranebin, em xwe ji agirê cehenemê xwe biparêzin. Wê Xwedê çilo xwe ji agir muhafaze ke? Guneha ku em nekin, bêemriya Xwedê em nekin, tişta ku Xwedê heram kirî em xwe ji wa tişta dûr bikin û emr û fermanê Xwedê em pêk bênin eva bû teqwayî. Kesê ku teqwayiyê bikin ji wan kesa re heye inda Rabbihim li cem Rabbê wan cennatun ku tecrî min tehtiha el enhar baxçene wilo bax û baxçene wilo hene ku di binê wan re çem û robar diherikin xalidîne fîha wê ebedî tê de bimênin we ezwacun mutahheretun û ji wan kesa re jî hinek Pîrekê paqij û temîz û pak ji wa re hene, pîrek yanî horîn in paqij ji wa re hene. Paqijê ji heyzê û ji qirêjiyê û ji wîladetê ji vana paqij in û dûr in. Yanî ne weke pîrekê dinyayê xwîna nabînin, adetê nabînin, welidandina zarokan nîna, ji xwe di cenetê de çûndina tuwalet tuwalet nîna. Yanî ne weke vê dinyaya weke ku dibê av û xwarina ku mo xwar îdî peyra miho mecbûr dibê herê tuwaletê wilo nîna. Xwedê Teala bi hawayekî wilo çêdike ku ew xwarin di ji laşê însanî weke miskê careke dî wek xwêdanê, xwêdaneke weke miskê jê difûrê û çûndina tuwaletê jî hewce nake. Ji wan kesa re. Çî dî heya ê ku teqwayê bikin, Ve rizwanu minallahî û ji aliyê Xuda ve razîbûnek ji wan re heya, yanî Xuda ji wan razî dibe, Wallahu basîrun bil îbad, muheqeq Xwe Teala ebdê xwe dibîne, yanî ebdê wî çi bike haya Xuda jê heya, wê wî ceza bike bi emelê wî, heger qencî heger xirabî. Ha îdî. Evan ebdê Xuda ê ku teqwayiyê dikin ji wanê teqwadar kîn in? Me got ji bayê teqwadar re ev tişt hene. Teqwadar kîn in? Ellezîne ew ê ku yeqûlûne dibêjin Rabbena hey Rabbê me înnena amenna ya Rabbî me îman û bawerî bi te aniye em te bi Rabbîtî ji xwe re qebûl dikin. Em te bi îlahtî qebûl dikin, ji te pê va baweriya me bi ti Rabbekî dî, bi ti îlahekî din tune ya. Em qanûn û nîzamê ti kesî din em qebûl nakin, em ji te re îbadetê dikin. Ya Rabbî me îman û bawerî bi te aniya. Faxfîr lena zunûbena, gunehê me ji me re bibexşêne, efû bike, weqîna ezabennar. Û me ji ezabê êgir, me ji ezabê agirê cehennemê me biparêzêne. Û teqwadar kîn in? Es-sabirîn e, ewanê ku sebir dikin li ser zehmetiya îbadet, sebir dikin li ser kirina guneha, yanî guneha nakin, sebir dikin li ser bela û musîbet û kul û derda. Wessadiqîn e û ewanê ku di îmana xwe de û di baweriya xwe de a rast in û welqanitîn e wanê ku ji Xwedê Teala re taet û îbadet dikin û welmunfiqîn e û ewanê ku malê xwe di riya Xuda de xerc dikin. Tişta ku Xwedê dayî wan wê tiştê xerc dikin. Çi dibe bila bibe. Heskê mal Xwedê Teala dabê wan, wî malî di riya Xwedê de xerc bikin. Heska Xwedê Teala ilm dabê wê zanebûna xwe wî ilmî di riya Xwedê de bibêjin. Heskê Xwedê Teala qewet dabê wan, wê qeweta xwe di riya Xwedê de xerc bikin. Heskê Xwedê Teala hiş û aqil û şehrezayî, zekawet dabê wan, wê zekaweta xwe, wê hafîza xwe di riya Xwedê de xerc bikin. Heskê xwe Teala dengê xweş dabê wa, wî dengê xweş ne got di heramiya de û di şerqiya de û di kilamê fehş de de bişixulênin pê wî dengê xweş kelamê Xwedê, dînê Xwedê Teala ji xelkê re bêjin. Û dîsa kîn in teqwadar wel mustagfirîne bil eshar wanê ku serê sibaha Daxwaziya efwa gunehê xwe ji Xwedê dikin, wel mustagfirîne bil eshar, awanê ku beriya sibê, beriya nimêja sibê yanî di dawiya şevê de radibin ji xwe re teheccuda dikin û îstixfara xwe tênin, yanî daxwaziya efwa xwe, efwa gunehê xwe ji Xwedê dikin, a ev in teqwadar. Di ayeteke din ê de Rebbê Alemê di sûretê Nîsa ayeta 110 de dibêje, Wemen ye'mel sû'en Kesê ku neqencî û nebaşî kê bike, ew yezlîm nefsehu nefsehu yan jî zulmê li nefsa xwe bike, tadayiyê li nefsa xwe bike. Çawa însan tadayiyê li xwe dike? Yanî însanek zulmê li xwe dike? Ana zulm, mesela em ho zulmê li yekî bike, yek rabê zulmê li ho bike, yan em zulmê li hineka bikin, zulm, neheqî. Gelo însan zulmê li xwe jî dike? Însan zulmê li nefsa xwe dike? Belê. Zulma li nefsa xwe, got mesela ez zulmê li nefsa xwe bikim çi ya? Wexta ku ez rabim guneha bikim, Ez bêemriya Xuda bikim, ferzê ku Xwedê li ser min ferz kirine emr û fermanê wî ez pêk neyênim. Tişta ku Xwedê li ser min heram û qedexe kiriye ez wan heramiya binpê bikim, ez wan heramiya bikim, eva hingî ez nefsa xwe davêjime cehennemê, min zulm xwe kir, eva wê nefsa xwe ez roja qiyametê di cehennemê de wê Xwe Teala min bişewtêne, eva min xwe avête cehennemê, min bi destê xwe min xwe avête Cehennemê min zulm nefsa xwe kir. Êdî Xwe Teala dibê ew kesê ku neqencî kê bike û zulmê li nefsa xwe bike, piştî vê neqenciyê re û piştî vê zulma ku li xwe kirî, summa yestagfirillaha û pey re rabê daxwaziya efwa xwe ji Xuda bike, Hingî yecidîllaha gafûran rehîma, ew ê bibîne ku Xuda Xudayekî Gafûr û Rehîm e. Gafûr yanî dibexşêne, efû dike û Rehîmen î bi rehma rehmê dike. Yanî Xwe Teala li vê derê mizgîniyekê dide. Dibê piştî we guneh kir jî, we zilm li xwe kir jî, daxwaziya efwa xwe ji Xuda bike, bêje be ya Rabbî gunehê min efû bike, bibexşêne, dibê ez ê we efû bikim. Di ayeteke din de sûretê Enfal ayeta sih û sisê, Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa ente fîhim, Ya Muhammed heta ku tu di nav wa de bê, Rabbê alemê ezabê bil'umûm, ezabê wilo bi giştî bi ser wana de naşînê. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yestagfirûn, û heta ku ew îstixfara bikin, Efwa xwe ji Xwedê bixwazin, dîsa Xwe Teala wan nadê ezabê. Yanî çiqa însanek guneha bike jî piştî ku zanibe wela li hember Xwedê xetakek kiriya, bêne bîra xwe bê wela min guneh kiriya, poşman bibe û efwa xwe ji Xwedê bixwaze Xwe Teala ezab nadê. Di ayeteke dinê de sûretê Alî Îmran ayet 135 bi wellezîne îzâ fealû fahîşeten awanê ku dema neqenciyekê dikin guneh fahîşa tiştê guneh çi dibe bila dibe her gunehek fehşatîk e yanî fahîş tiştê çepelî tiştê genî tiştê qirêj her bêemriya Xuda tiştekî qirêj û genî ya tiştekî pîs a awanê ku fehşatîkê dikin ew zalemû enfusehum yan jî zulmê û neheqiyê li xwe dikin yanî însanê ku guneha bike ew zulmê li xwe dike avanê ku Wexta ku fahşatî kirin û zulm nefsa xwe kirin, zekerullaha, Xuda têne bîra xwe û feistagferû lîzunûbîhîm û ji bo gunehê xwe daxwaziya efwê dikin ji Xuda. Ha vanê wilo û ji xwe we men yexfiruz-zunûbe îllallah ma qey ji Allah pê ve ma kê heye ku guneh efû bike? Yanî kes nîne. Û lem yusirrû ala ma fealû û li ser wa gunehê ku dikin jî îsrar û berdewamiyê nakin. Yanî te guneh kir, li ser wî gunehê xwe dewam neke. Dev jê berda, Xuda bêne bîra xwe, îstixfarê bike, talaba daxwaziya efwa gunehê xwe bike û wehum ye'lemûn û zanibin û ew jî zanibin yanî ku vaya guneh kirine a ji vanê wilo re îdî dewama ayetê Beriya ayetê em bêjin ji bo ku tam were fehmê beriya ayetê jî divê ku em bêjin 135. Dîsa behsa mutteqiya dike. Ayeta beriya wê Bismillahirrahmanirrahim dibe wesari'u ila mağfiretin dibe bilezênin baz bidin pêşbaziyê bikin bilezênin bi bal wê mexfîret û efûkirina min Rabbîkum ku ji teref Rabbê we ve ya. Yanî ew efûkirina ku ji cem Rabbê we ve ya Bilezênin bal wê efûyê ve, yanî bikin ku Xwedê we efû bike. Û bilezênin bi bal wê cenneta we cennetin ku erzuha semawatu wel erz, ku ferehiya wê weke erd û asîman e fereha. Uiddet lilmutteqîn ji însanê teqwadar re ev cennet hatiye amadekirin û hazirkirin. Ji mutteqiyan re hatiye amadekirin. Ê ku teqwayiya Xwedê dikin. Teqwayî çi bû? Tişta ku Xwedê emir kiriye bên cih û tiştê ku heram û qedexe kiriye xwe jê dûr bikin. Haydî mutteqî kî nin? Ewanê ku yunfîqûne fisserrayî we zerrayî bi dizî û bi eşkera malê xwe di riya Xwedê de xerc dikin, wel kazimînel xeyz û ewanê ku qehra xwe daqulpênin, wel afîne anin nas ewanê ku însan efû dikin û ji xwe wellahû yuhibbul muhsinîn Xwe Teala hej însanê qencîkar dike. Û dîsa muteqî kirin evanê ku niha me gotî, wexta ku fehşatî kirin yan zulm nefsa xwe kirin ji Xuda têne bîra xwe û îstixfara ji Xwedê dikin, efwa gunaha xwe ji Xwedê dixwazin, a muteqî ev in û ji xwe ji Xwedê pê ve kesî dî gunah efû nake. Ayetê di derheqê îstixfarê de gelek bûn, lê belê li vê derê ev çend heb ji me re anîn, îda me niha derbasî hedîsa bibin. Axerê kurê Muznî Xwedê jê razî be dibê Resûlê Xwedê qale gotiye, Innehu leyuxanu ala qelbî. Dibê car carna weka perde tê ser qelbê min û ez jî ji ber vê yekê ez çi dikim, Ve innî leestexfirullahe fil yewmî mî'ete merre. Rojê sed carî. Ez îstixfara bal Xwedê ve dikim. Yanî ez efwa xwe ji Xwedê Teala dixwazim. Yanî mêze digel ku pêxember guneha nakin jî lê îdî ji pêxembera re tiştekî weka em nabê guneh ne guneha bi hawayekî dibê perde tê ser qelbê. Îdî perdeke çile em wê dê nizanin. Ha li ser vê yekê jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ez efwa gunehê xwe ji Xwedê Teala dixwazim. Rojê sed carî dibêjim estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Ebu Hureyre Xwedê jê razî be dibê min ji Resûlê Xwedê bihîstiye qûl dibêje Wellahî muheqeq ez la estagfirullah ve etûbû îleyh fil yewmî eksere min seb'îne merre. Rojê heftê carî zêdetir ez îstixfarê bal Xuda ve dikim û ez tewbeyê bal Xwedê ve dikim. Mezenin digel ku pêxember bê guneh e jî Dibê ez rojê heftê carî zêdetir yanî sed carî îdî di hedîsa dinê de behsa sedî kir ez bê estagfirullah el azîm we etûbû îleyh. Ê piştî ew pêxember î bê guneha û van tobe û îstixfarê xwe dikê rojê sed carî ê naxwe ê weke me gunehkar divê ku em rojê naxwe bi hezar cara em bêjin estagfirullah el azîm we etûbû îleyh. Hedîseke dinê jî pêxember aleyhî selatû weselam Dibe ez son dixwim bi wî Xwedayê ku rihê min destê wî de ye. Heger ku hûn guneha nekin, hûn ji binî hûn bê em guneha nakin, wê Xwe Teala we bibê, yê we bimrênê û wê ji dêla we qewmekî din, wê şûna we de qewmekî din bênê ku ew qewm guneha bikin û îdî efwa xwe ji Xwedê bixwazin, deqene îdî Xwedê Teala wan efû bike. Mezê navekî Xwedê Teala Xefûr. Xefûr a wê got efû dike. Mana wê çi ya? Ha hinek ebdê wî wê car carna guneha bikin, piştre îdî wê poşman bibin, wê be ya Rebî me efû bike, deqene îdî Xwedê Teala wan efû bike. Ê wexta ku ebdê Xwedê bawermend ji binî guneha nekin, Ji binî guneha nekin. Ê wê êdî Xwe Teala kê efû bike? Wê kê bixefrênê? Êdî mana vê hedîsê nawe yanî her guneha bikin êdî pay re bê ez ê efwa xwe ji Xwedê bixwazim. Yanî heta ji me werê em guneha nakin. Ha de careke ku te kir jî efwa xwe ji Xwedê bixwaze deqene Xwe Teala efû bike. Yanî mana wê Ji xwe illa hûn ê guneha kin. Yanî welew kî hûn guneha nekin jî, yanî welew ji binî guneh çênebin jî ji we, wê Xwe Teala îdî we bibê, wê we mirênê û ji dêla we, wê qewmekî din, nofek însanê din wê bênê ku ew îdî guneha bikin, piştî gunehê xwe re poşman bibin, efwa xwe ji Xwedê bixwazin û îdî Xwe Teala jî wan efû bike. Yanî ev hedîs me dê fêmkirin, yanî efwa Xwedê zehf a, Xuda dixwaze ku ebdê xwe î gunehkar efû bike. Keyfa Xwedê Teala tê ku ebdê wî daxwaziya efûyê jê bike. Ne weke me însana wextê ku niha yek li buhara me xetakê bike, zerarekê bidê me û werê uzrê xwe bixwaze em wî efû dikin. Cara dua dîsa xetakê bike, werê uzrê xwe bixwaze dîsa em wî efû dikin. Lê wele êdî cara siya û çara pênca Êdî em nema hevdu efû dikin. Yê Xuda ne wilo ye. Xwedê Teala yanî dibê ebdê min bi hezar caran jî bi milyon caran jî li bara min guneha bike, xeta bike û werê poşiman bibe ez ê wî efû bikim. Gunehê wî navbera erd û asîmana tijî jî bikin gava efûa xwe bixwaze ez ê wî efû bikim. Belê Xwedê Teala me tev de Ji rehma xwe û ji efwa xwe me mehrûm neke, Xwedê Teala me tev de efû bike. Amîn. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û mengewaziya me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê Rebbil ku Rebbê alemê ye.